Nuri Beg efendî. Ha ha kere. Ez te re dibêjim tu eynî axayê Sûsinê gunda xwe re rûniştî ne? Tu çima kombiya xwe vênaxî? Ê çima ez vênaxim? Ji ber ku ez însanekî karmend im. Ez sibeha zû radim çima karê xwe heyanî êvarê hewce nake ku ez pê bêxim. Dema ku ez êvarê hatim ez wilo ema wilo fetlekî ez didimê de pê têxim. Ê ma xanima te û 8 zarokê te heya êvarê malê çi dikin? Ya dema ku ez sibeha diçime kar, xanima min û zarokê min hemî sibeha dirabin dikevine govendê de di destê hev de wê govendê germ dikin digerînin heta li wa dibê êvar. Dema ku êvarê ez jî ji kar têm ez jî dikevime destê wa de ji ber ku tu dizanî em gelek hez govendê dikin. Ji ber wê sedemê em pêwîstî pê nabînin ku em fetleke dî bidinê de. Bes Eyşe tu çima tu çima kombiya xwe vênaxî ka ji min bêje? Ez bi xwe odekê de dijîm ez çima kombiya vekim? Ji xwe dema roj derdikeve jî ez wiya jî digirim tîna rojê têram dike. Belê Ayşe xanim te rast got ku roj ne wisa roj xweş e. Lê belê saya te hingê ku em hatine vê apartmanê em tarîtiyê de ne. Roj roja Xwedê ye Rihan xanim. Qey min gotiye rojê neçe mala Rihanê. Belê ez dizanim roj roja Xwedê ye lê belê xalîçe jî xalîçeyên te ne Ayşe xanim. Belê belê te herû van xalîçeyan te şo li ser balkonê xwe darda dikê. Bi Xwedê derdora mala me bi xalîçeyê wê jinikê hatiye dorpeçkirin. Belê em weke wan pîran di nav şevereşê de dijîn.